Şanda Kurd ya ku navê endamên wê hatin eşkerekirin li gel Fermandê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî civiya. Di ragihandineke Serokatiya Hevbeş ya Şanda Kurd de hatiye bi piştgirêdan bi biryarên Konferansa Yekrêzî û Yekhelwêstiya Kurd li Rojavayê Kurdistanê ku di 26 ê Nîsana derbasbûyî de hate darxistin, em navên Şanda Kurd eşkere dikin. Li gorî ragihandinê civîna damezrandina şandê li roja Çarşembê 4 Hezîranê bi amadebûna Fermandê Hesedê Mezlûm Ebdî û Rohat Efrînî û endamê Dîwana Konferansê Îlham Ehmed bi rê ve çû. Şanda Kurd ji neh kesan pêk tê. Hevserokên şandê yek, Pervîn Yusif, hevseroka PYD'ê û Mihemed Îsmaîl, sekreterê PDKS'ê, serokê ENKS'ê. Endamên şandê jî pêk tên ji Aldar Xelîl, endamê Desteya Hevserokatiya PYD'ê, Rêhan Loxo, berdevka Kongra Star, Silêman Oso, sekreterê Partiya Yekîtiya Kurdistanê, Feysel Yusif, sekreterê Partiya Çaksazî, Doktor Selah Derwêş, sekreterê Partiya Demokrat ya Pêşverû, Nesreddîn Îbrahîm, sekreterê El Partî, Ehmed Silêman, cîgirê sekreterê Partiya Pêşverû, piştî civînê jî Pervîn Buldan, hevseroka Şanda Kurd ku hevdem hevseroka Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ye, Mezlûm Ebdî û Şanda Kurd re ragihand, Emaneteke mezin li ser milên Şanda Kurd e ji bo îradeya gel ya ku di konferansa Kurd de derket biparêze û garantî bike. Bo hemû gelê me yê welatparêz ji bo raya giştî wekî em hemû jê dizanin di 26 meha Nîsanê de konferansa Yekrêzî û Yekhilwesta Kurd hate lidarxistin. Li gor biryarê wê konferansê çêkirin û lidarxistina şandeyekî hevbeş ji bo diyaloga bi hikûmeta Şamê re her wiha bi hemû etraf û aliyên Kurdistanî û cîhanî re bikaribin ji bo doza Kurd, ji bo mafê gelê Kurd bi taybet jî ji bo ew xalên ku di konferans de bûne biryar, xwestek û hêviyên gelê Kurd di wan biryar re de hate pêkanîn. Ev şande îro hate avakirin, em dikarin wê mizgînî bidine gelê xwe. Şande jî emanetekî mezin di sikra wê şandeyê de ye. Ji bo ku bikaribê vîna gel, îradeya gel bi taybet a ku ji wê konferansê derketî, her wiha ji bo ku bikaribê mafê gelê Kurd, destkeftiyên gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê misoger bike, wê dest karê xwe di piştî cejnê de êdî dest karê xwe rasterast dike. Şanda me jî bi hejmarekî partiyên siyasî, kesayetên serbixwe, hereketa jin, hemû hêzên ku di konferans de rola xwe leyîstin û îro temsîla hereketa kurdî, mala kurdî giştî dike. Ji bo wê jî em ji niha de dibêjin bila gelê me serbilind be û serfiraz be ku em ê di demeke nêzîk de em ê hemû tekoşîna xwe, hêza xwe bikine yek ji bo ku em bikaribin mafê gelê kurd misoger bikin di Sûriyekî demokratîk de, ne navendî de, di Sûriyekî hevbeş û îradeya gelê kurd were naskirin.